Belê Sidıq, kerem ke. Em zanyariyên destpêkê em em ji te bigirin kek Herbî. Herbî Celaledîn ku hem bêjin birayê wî di bûyerê de birîndar bû hem jî dayika wî canê xwe ji dest da. Bûyereke dilnîgarî ye. Niha agahî te bi hêzên ewlehiya Tirkiyê re jî peywendî danî. Çi agahî hene niha? Walla wek agahî me em çaverê ne. Taban serexweşiyê li xwe malbata xwe kes û karên malbata dijî dixwazîn. Înşallah Xwedê Teala cihê wan bikete beheşt û tola wan veketin. Wan şexsa diyar ketine wê ev bûyere we firîdane û ev tawane encam day. Agahî her eve ne wana heta nû kes seyare desteser kiriye ew trombêla ev rîdane ev hêrişe pê kirî. Şexs def me diyar nîne ka kî ye heta nûke. Derencam jî heta nûke li cîhetê emnî diyar nekirine û behs jî jê nekirine. Bes ev şuhûd iyane hindek zanyarî dayne ku ev bûyere bûyereke kuştinê bûye û çar kes mixabin baştirîn kes, xweştirîn kesê me me ji dest dan. Ev rû bi rêya îlacî ve li Tirkiye û rêya ziyareta kes û karê dixwe li vî rexî bi mixabinî ve me ji dest dane. Ji bo nexweşxanê hatibûn yan ji bo ziyaretê hatibûn bo kê hatibûn? Ev e du xêzan in, her du xêzan xêzana me û ya dijî her du niyasê têkin. Xêzanek ji bo ziyara kurê xwe hatîne ku çendîn sal e li vêrê ye. Xêzana dijî ku xêzana min e, deyka min ji bo îlacê hatiye, mewzûyê îlacê emeliyateka çava bûye. Mixabinî ve heta nûke me deyk ji dest daye û digel her sê kes û karên dîn digel birayek jî ev rû di bin emeliyatê diçirin, daxwaza şîfayê bo dikeyn. Peyamekê min vê di pirêka kenalê hewe bigehînim. Ev rû bi hezarehan hawlatiyên Herêma Kurdistan û Iraqê qesta vê rê dikin. Dixwazîn ev rû di vê bûyera heya ya ya na trafîkî de em çaverê ne ev rû fişarên Herêma Kurdistanê û Iraqê li ser dezgehê emnî û ser vê hikûmetê ku ev rû ev bûyere bi diristahî bête diyarkirin. Rastî bûyereke bi dil êş e. Em hezkên ev bûyere hene bi diristahî bête destnîşankirin û bikuj bête girtin û diyarkirin. Eger jî çi ne? Çunkî ev kes û karê tenê em ehlê xwe dinyasîn, xelkek jî me dinyasîtin. Ne zerar û ziyana xelkekê me kiriye, ne xwîndariyek heye, ne dilmaniyek navbeyna xelkî de peyda bûye. Ev bûyerek geleka xerîb e. Ez dixwazîn bête diyarkirin encam. Kîngê bûye? Ev li dihî şev bûye, li demjimêr 11 bû 12 şevê. Teqrîben navbera 11 û 12 de em spasiya te bikin, karê te heye, em zêde te negirin, ez jî niha dêm.